Dema we şad be, roj baş, dostno, hêjano, guhdarno. Em bi alfabeya kurdî roj dest pê bikin. Alfabeya kurdî ya latînî ev alfabe alfabe alfabeya Hawarê ye ku bi rehmetî mamosteyê me Celadet Bedirxan salên siyan de dest pê kir. Ji 31 tîpan, ji 31 herfan pêk dihêt. Yanî ta mimkin e mamoste Celadet ew nêzîkî alfabeya Tirkî kirine ji bo ku Kurdên biçin mektebên Tirkan, xwendegehên Tirkan bikaribin bi zimanê xwe bixwînin. Me got 31 tîpên, 31 herfên vê alfabeyê hene. Îngilîzî jî tîpên latînî bi kar tîne. Sedsala heftemîn de zimanê Îngilîzî dest bi tîpên latînî kir. Lê 26 tîp, 26 herf di Îngilîzî de hene. Çima di Kurdî de pênc tîp, pênc herf zêde ne? Ji ber ku di alfabeya me de pênc tîp hene, tîpên bi kumik û doçik ku ev in. Ez raber we bikim. Ê û î û û ê bi kumik in û çê û şê bi doçik in. Ev pênc tîpana alfabeya me dikin 31. Ne wiha bûya alfabeya me jî alfabeya me jî dê wekî ya Îngilîzî 26 bûna. Di Îngilîzî de jî van dengan hene lê Îngilîzî çare ji wan re dîtine li şûna ku pênc tîpan zêde bikin du tîpan dixe ser hev eynî tiştan tîne. Yani di Îngilîzî de ji bo dengê ê a û î bi ser hev dixin dibe ê. Ji bo dengê î yan î bi serê xwe bi wê wezîfeyê radibe yan jî du tîpan dixine ser hev dibe î û û yan ö bi serê xwe dibe û yan jî o û ö dixin ser hev dibe û. Ji bo her du tîpên bi doçik jî ji bo çi Îngilîzî C û H dixe ser hev dibe çi û ji bo ş S û H dixe ser hev dibe ş. Bi rastî em jî dikarin di sedsala 21emîn de wiha bikin, xwe ji va kumik û doçikan azad û xelas bikin. Dizanim hinek kesên me bi fanatîkî alfabeya Kurdî çawa bikarin maf niye. Ev tiştan gî di her tiştê guhertin. Alfabeya Îngilîzî ji sedsala heftemîn ta niha çendîn car hatiye guhertin lê zêde bûye lê kêm bûye niha bûye 26 tîp. Lê em nikarin alfabeya xwe niha biguherin. Çima em nikarin biguherin? Ji ber ku ger em bi serê xwe niha ez Şehîn bi serê xwe hemiyan biguhere îcar rêyeke din dike derkeve û îcar kêşe û problem û muşkile dikin derkevin. Eger îro ji hikûmeteke me hebûya, otoriteyeke me hebûya, dikaribû em bibêjin sala tê, sala li pêş di hemî mekteban de, di xwendegehan de bigotana va tîpên bi kumik û doçik em kir rakin û em kir du tîpan bi ser hev xin li şûna wan alfabeya me jî dibe 26 tîp. Wê demê hikûmetê dikaribû ev tişt bikiriba û di nav sê salan de vê guhertinê cî bikirta. Lê îroj ev otorîte tune em neçarin 31 tîpên xwe bidomînin. Bêyî dirêj bikim da ku vîdeo dirêj nebe em niha zû bi we re bixwînim. Hêvîdarim we li ser kaxezê çap kiribe, danîbe ji ber ku di mobîlê de gelekî dê zehmet be. Eger kompûtera we heye ser sehneya mezin hûn dikarin bikin du beşan, beşekî vîdeo lê be û beşek jî nivîs lê be hûn dikarin wiha bikar bînin yan jî rêya herî baş çapkirin e. Em binêrin ka we çawa diçe bira niha wek tecrübe be em bi A dest pê bikin. A ji dersa yekemîn bi min re bişopînin. A tîpên latînî di şêweyên xwe hene, şêweya mezin û şêweya biçûk. Wekî hûn dizanin em ji çepê ber bi rastê diçin. Di destpêka hevokan de, destpêka cumleyan de her dem cumle bi tîpa mezin dest pê dike û li du nuxteyan her wiha tîpa mezin dest pê dike. Wekî din em tîpê biçûk bi kar tînin, em dest bi A bikin, A, Amed, bav, na. Yanî wek A di alfabeya almanî de. Hawar bavo hawar, mar mar, wa hat ji par, ka dar ka dar. Alfabeya kurdî tiştekî xwe yê baş heye nahê diguhertin. Her dem wek xwe dimîne. Ne wekî alfabeya îngilîzî hin caran tîp li gor şûna xwe di peyvê de dihên guhertin. Di kurdî de tîpên me, herfên me her wek xwe dimînin. Ji bilî tîpeke me, aniha wiha di bîra min de ye, tîpeke me du dengê xwe hene. Ew jî têpa xê ye. X û X. Wekî axbet li te be û xeber hat. Yanî em dikarin em kurdî ziman em dizanin em kengê xê ye û kengê xê ye. Niha em werin ser B. Ev hêsan e wekî B ya erebî ye, wekî B ya îngilîzî, B ya almanî bon, zab, rab e. Bavo, baran, baran, baran dibare, baran. C herfa C wekî cîma erebî ye, wekî C ya di îngilîzî de ye. Can, necat, bac wek C di alfabeya îngilîzî de, wek C di alfabeya tirkî de. Car caran cano li cem cemo ye. Canê, canê, canê. Wekî hûn dibînin ez dibêjim B, C, Ç, S ez wiha alfabeyê dixwînim û çêtirîn rê ev e. Wekî A, B, C, Ç, E, Ê. Ç wekî Ç ya tirkî ye. Eynî wekî Ç ya tirkî ye û di îngilîzî de wekî me got C û H bi ser hev dixin. Ç, çar, miço, maç. Wek S û H di îngilîzî de, wek Ç di alfabeya tirkî de. Çi kir çi nekir keça çeleng maç nekir. Bêçare lê çi bêçare. Em werin li ser tîpa D, ev jî herf del di erebî de, Diyarbekir, Adar, Zad, de dest ji wê de dest ji dewê me de dest ji dewê me berde lê dew dewê me ye ne dewê te. E. Ez sed me. Wek E di alfabeya tirkî de elo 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 eloya elo ye wey wey elo telefona Efrînê dike. Belê wek hûn dibînin em dibên Efrîn ev jî ji ber ku di erebî de Efrîn e lê di îngilîzî de tîpa E tune. I mean ne di îngilîzî de di kurdî de wekî îngilîzî de jî tune di kurdî de tîpa eyn tune em E bi kar tînin. Hin caran em kurdên di bin bandora zimanê erebî de em dibêjin ereb û filan lê di kurdî bi xwe de E tune. Ê ev tîpa me ya bi kumik e, êmo, mêr, bêkes wek E di alfabeya almanî de. Wekî di almanî de em dibên bêt di almanî de bo nimûne. Îcar wek E î di îngilîzî de lê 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 bêmalê ez ne bêmal bûm te ez bêmal kirim. Fê wek herfil fe di erebî de Frankfurt kefen maf of of Fato ka maf mafê feqîrê mêrê xwe bidê tu li Fînlandayê kêfê heft dinyan dikî mafê Ferîdo jî bidê lê ma tu fedî nakî. Herfa G wekî Goran, Eger, Prag wek G di alfabeya almanî de, wek G di alfabeya tirkî de ga wenda bû, gavan lê geriya û geriya lê nedî gavan giriya û vegeriya gund. H herfil H di erebî de ye û Hamburg, aha, ah, haho, haho, haho ji dest miho. Hê jî di kurdî de tune. Em hê bi kar tînin lê di bin bandora di bin tesîra erebî de me kiriye zimanê xwe em hê lê di kurdî bi xwe de herfa pê tîpa hê tune. Miho, miho em dixwînin em dizanin çi ye. Halê min ne çi hal e. Wedî hal jî tîpeke peyveke erebî ye. Lewma hê tê de heye. Lê Kurdê me yê bakur vê bibêjin mimkin e hinek ji wan bibên halê me ne hal e. Miho jî dibêje ez hozan im. E ev wekî E ya tirkî ya bê bê nuxte ye li jor. Îdrîs Kurdistan wek di wek E di alfabeya tirkî de min kir nekir wî bi ya xwe kir. Çi kir? Xwe ji ser zinêr çekir. Mir? Na, nemir. Serî rakir, kire zirezir. Na tîpeke me ya bi komik î. Îman, mîr, kurdî wek î di alfabeya almanî û ya tirkî de. Mîro, mîro, mîrê mîrano, çima îro serîkî li vî warî naxî, lê nabî mêvano. Ev tîpa J ye, wekî tu zanî hûn dibîne C di îngilîzî de bi kurdî dibe J. J, jîn, ajan, mij. Tu çi dibêjî bibêje, ez her dibêjim bijî mêjî, bijî mêjî. Kê? Herfil kaf di erebî de ye. Kurdistan kaka mak. Keko ma kê kî kir kole? Deng meke, deng meke. Bila serê kêçel di bin kum de bimîne kuro. Lê herf lam di erebî de ye. London, lalo, gol. Lê lê delalê loman meke li vî lawî, dilê xwe ketiye te, evîndarekî bêhal e. Mê herf mîm di erebî de Mosko, Remo, em, mala bavê min mala mêvanan e, kerem ke li konê malbata me bibe mêvan. Ez piçekî zû dixwînim ji ber ku vîdeo vê dirêj bibe dû re giran dibe merî nikare daxe înternetê bibexşînin, biborînin, qisûrê me nêrin. Nê herf nûn di erebî de Norwêc, kenok, ben. Ne nan e ne arvan e. Di binê malê de bi tenê nalenal e. O Oxford, Hozan, Fato, Kuro dem ne dema ço ye. Ço deyne pirtûkê rake lo. P Pakistan, pepûk, ap. Pere li Ewropa pir in lê ez jê bêpar mam apo. Qê ev bîna herfa erebî qaf e. Qamişlo, teqteqo, meraq wek dengê di qafa erebî de. Qur'ana Qadirê Kurê Baqirê Xoce di qunc de ye. Yani hinek alî dibêjin di kurdî de qet tune ew jî bi bandora bi tesîra erebî ketiye nav kurdî. Lê di kurdiya me îroj de em pir bi kar tînin. Niha em werin ser tîpa rê ku wek herf re di erebî de Roma, Brûsk, Şûr. Roma bajarekî kevnar e. Erê meraq dikim rojekê biçim wir. Sê Stenbol, Miso, kes 33 kes di salonê de beşdara semînara li Stenbolê bûn. Belê li vir me Stenbol bi mê nivîsandiye lê em di kurdî de Stenbol bi nûnê bi nê dinivîsînin min niha serrast kir. Şê di îngilîzî de wekî me got sê hê bi kar tînin. Ez jî yek caran dema nameyan dinivîsînim ya di Facebookê de ez bi rastî rojê nîro ji hin caran sê hê dixime ser hev şûna sê ya bi doçik. Lê di berhemên xwe yê wêjeyî de ez neçar im sê ya bi doçik bi kar tînim. Şam, Eyşan, Keleş. Mişo şekir xwar. Xweş e. Şîrîn e. Şîrîn e em dikarin hewa bibên şêrîn e li gor kurdî de. Keleşo bixwe. Belaş e belaş. Tê wekî Tokyo, Metîn, Bêtar va çi tûtetûta tombîlê ye temo. Bavo tombîl e bavo otomobîl e ne tombîl. Îcar bav dibêje tew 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 me got tirimbêl gotin na tombîl. Me got tombîl îcar na otomobîl. De were ji temo tehmûl ke. Û Uzbekistan, Kurd. Di kurdî de kêm e bikarhîna vê tîpê wekî dibêjin di Kurd de heye, di Kurdistan de heye, di Ozbekistan de heye. Gelek Kurd vê herfa ö û ê li nav hev de dixin ew ö. Neyse em wê niha li şînê berdin. Ku kurê kê be jî her kurê bavê xwe ye. Û ev tîpeke me ya bi kumik e. Rûsistan, kûr, dû, mala Nûrê dûr e, di navbera me û wê de deryaya kûr e. Vê wekî Volvo, mêvan, kov, kesekî hov bû lê Volvo kirî. Ma Volvo ew kir mirov? Wê wek Washington, Lawo, Caw. Wey li min wey, ew kî ye ku xwe wa mezin dike? Kî dibe jî ma ne dewlemend e? Xê, xabûr, axîn, max wek xê ya erebî ax lê di heman demê de wek xeyna erebî jî dihêt xwendin axa, mexel, xerîb. Xalo xerîbo, tu ji axa welêt bi dûr ketî malxirabo xalo. Yê Yemen biryar mey yara min çû Diyarbekir û venegeriya. Wey li min wey. Zê Zîmbabwî ezo rez Mizgîn ji Zînê hat ew ê were Newroza me û strana Zembîlfiroş bistirê. Belê ev alfabeya kurdî bû me bi zû ji we re xwend. Niha em biçin dersa duyemîn. Ez ê piçekî zû bixwînim ji bo ku dem pir dirêj nebe, vîdeo dirêj nebe. Dersa duyem, fêrkera duyem eger we xwest Narîn. Ez Narîn im, bavê min na navê min Narîn e. Navê bavê min Aram e. Bavo ne li mal e. Azad birayê min e. Li mal e. Her li ser Facebookê ye. Azad, Azad, were, were, av nema. Îcar Azad dibêje, Na, na av heye, dest ji min berde, baran dibare. Narîn, Tembelo Azado, kuro kar, kar, kar nebe debar nabe. Belê, em biçin fêrkera sêyemîn, dersa sêyemîn. Xaltiya Eyşê dibêje, Narîn, Narîn, keçê diya te li ku ye? Narîn dibê, Li mala xwîşka min e. Kurê wê nexweş e. Xaltiya Eyşê dibêje, Wî nebirin ser doktor. Narîn dibêje, Na, dibêjine derman li bajêr nemaye. Xaltiya Eyşê dibêje, Heye, heye, lê biha ye. Şorbe danê? Narîn dibê, Nizanim. Kengê diya min hat ez ê jê bipirsim. Xaltiya Eyşê dibêje, Kengê diya te hat bila were mala me ez ê hinek şorbenîsk bidim wê. Li vir şaşiyek heye, min gotiye ezî ez serrast bikim ez ê eya bi kumik e. Ez ê hinek şorbenîsk bidim wê. Hûn dibînin xwîşk Hevwateya wê heye xwîşk. Hinek kurd dibên xwîşk, hinek dibên xwîşk. Doktor em her wiha dibêjin tixtor, em her wiha dibêjin pijîşk. Kengê hinek aliyên kurdan dibên kînga li şîna kengê. Em niha biçin fêrkera çaremîn, dersa çaremîn, diya azad. Azad, azad, çêlekê bidoşe, çêlekê, azad. Narîn, Narîn, dayê got bila zû çêlekê bidoşe. Îcar Narîn dibêje, bo çi tu nadoşî? Li Amerîka peya çêlekan didoşin. Azad, Vir ne Amerîka ye, li vir karek dotina miyan û çêlekan yê jinan e. Narîn, Baş e, ez ê bidoşim lê tu jî ji bîrê avê wîne. Azad dibê, ew jî karê jinan e. Ma bavo çi caran av ji bîrê haniye? Narîn, Lê xwarina mêst? Azad, Ha, ew karê mêran e xwişka delal. Belê, belê rojên îro jî bêguman em newêrin tiştên wiha li xwişkên xwe û li jinên xwe bikin. Neyse, wisa tu baş e jî wisa tu ku wiha lazim e em karên malê parve bikin. Fêrkera pêncemîn, dersa pêncemîn, Aram, roj baş, navê min Aram e, lê yê te? Narîn dibêje, navê min Narîn e, Aram. Roj baş xwendekarno, navê min Aram e, navê wê Narîn e. Narîn îcar dibêje erê em her du Kurd in, em xwendekar in. Aram tu ji ku yî? Aram ez ji Serê Kanî me. Lê niha li Berlînê dimînim. Lê tu? Ez ji Nisêbînê me, ez jî niha li Berlînê dimînim. Aram em Kurd in, ji du bajarên Kurdî ne. Xwendekar in û li Berlînê dimînin. Fêrkera şeşemîn, dersa şeşemîn, dar, av, bavo, lawo, can, nan, diran, arvan, azan, destan, baran. Baranê bibar, bibar, çîçikan hebkê te xwar, sêwîngan serê hev xwar. Ev straneke zarotiyê bû, me dema baran dibariya me digot. Baranê bibar, bibar, çîçikan hebkê te xwar, sêwîngan serê hev xwar. Ha ho, bavo, mar, mar, were hawara min, lê dayê mar, mar. Îcar ev nizam çi ye min wiha nivîsandin yek a yek fere û du zo ye. Belê em bibêjin yek fere, sê fere, çar zo ye. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Em dibên heşt. Hinek aliyên Kurdan dibên heşt. Pincar hanî av berda biroşê, av xist ser, ar yan agir vêxist, biroş danî ser êr û keland. Rûn û pîvaz berdan ser, em birçî bûn, me xwar, xweş bû. Rojek çû û rojek hat. Vir şaşiyek heye, ger eger rojek têkevin ser hev bibexşînin. Rojek çû û rojek hat, rojek, du roj, heft roj, hefteyek. Sih roj mehek, heyvek. 365 roj salek. Sar e, sar e, zivistan e, bihar li pêş e. Zivistanê kêç hene. Germ e, germ e, havîn e, payîz li pêş e. Havînê mêş hene. Em biharê diçûn ber berxan. Berê li gundan kadîn hebûn, di kadînan de ka hebû, bîra gund hebû, di bîrê de av hebû, me xwe bi avê dişuşt. Roj jor, jêr, roj li jor e, erd li jêr e. Etêr bang kir deh caran, keçno werin destmalan, nazê derket ji nav malan, ser serqot pişt hevalan, bona xatirê destmalan. Em werin fêrkera heftemîn, dersa heftemîn, Çiyayê Kurmênc. Efrîn bajar e, bajarekî Kurdî ye, li herêma Çiyayê Kurmênc e. Efrîn li bakurê Helebê ye. Heleb bajarekî Sûrî ye. Berê bi sedhezaran Kurd li Helebê jî diman. Çiyayê Kurmênc herêmeke bedew e, bi darên zeytûnê navdar e. Salê bi hezaran gerok diçûn vê herêmê, diçûn Efrînê, Keferceneyê, xwaringehên navdar û şûnên din. Me pir bîre wan kiriye. Bi hezaran ji pijîşk, mamoste, hunermend, dengbêj, nivîskar, siyasetmedar û têkoşerên Kurdan ji vê herêma binê xetê ne. Belê dostên hêja wisa jî me her heftên her heft fêrkerên dersên hefteya çûyî bi serî kirin. Roja duşemê em ê derseke nû dest pê bikin û yekşema li pêş em ê vîdeoyeke din dest pê bikin. Ez dixwazim ricayekê ji we bikim eger hûn ji kerema xwe guh bidinê. Yani ez naxwazim xwe westa bikim û we jî aciz bikim û her hefte vîdeoyekê çêkim. Lewma ez ji we tika dikim, rica dikim dema we li vîdeo niherî eger ev vîdeo ji bo we bi sûd bû, sûd yanî fayde, eger bi sûd bû, bi fayde bû, di binê vîdeoyê de yek binivîsînin. Ew ê demê ez bizanim kesekî eciband ji bo wî sûdmend e, bi fayde ye. Ta ku 20 heb hebin yan bi kêmasî 15 heb hebin. Ez ê van vîdeoyan bidomînim. Lê ku dakete binê panzdan ez ê rawestînim ji ber ku ne layîq e westabûnê wê demê. Eger we vîdeo niherî ji bo we sûdmend bû, bi fayde bû yek di binê de binivîsin zehmet nebe. Ji we re hefteyeke xweş û bextiyar hêvî dikim. Di nav xweşiyê û rindiyê de bin. Hêvîdarim tenduristiya we baş bimîne. Ji bo niha bi xatirê we. Li cem me li Awistralya îro ji dinê pir xweş e. Em di sê hefteyan vir di bin baraneke bêhûde de bûn. Şev û roj baran dibariya û li hinek herêman ziyaneke mezin xelkê bû. Terşê wan, dewarên wan, keriyên wan hin çend şiran ber avê ketin. Lê her tişt derbas dibe. Îro ji dinê sayî ye û havîna me payîza me niha meha payîzê ye li cem me bihar e xweş derbas dibe ye. De bi xatirê we di nav xweşiyê de bin.